Musulmanê ezîz, ez we teva bi selama Rabbê Alemê Ezze ve Celle selam dikim. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Di vê sohbetê kin de ez dikê ji we re behsa wan kesa bikim, ew kesê ku ciyê heqsiz malî dewletê derbase bin zimmetê xwe dikin, ew kesê dibêjin ku malê dewletê denize behr e ku kî jî ji wê behrê ê parê xwe ketî ra nekêse ewa jî ker e. Ewa jî ker e dibêjin li ser wê gotinê li ser vê şorê ez dixwazim çend kelîma bêjim. Yanî çito malê dewletê denize kî jî jê nexwêze ker e ya va çiqasî şoreke neyxweş e gotineke neyxweş e. Eleyhî selatû weselam got vê şorê got vê gotinê ji devê me kê bibîse ê destê xwe bavê her di yaxê me yê ê bêje got filan kes tu çito vê gotinê dikî. Tabî me hace heyatê pêxemberê me tune. Li ser malî dewletê me hace hesasiyetê Pêxember eleyhî selatû weselam tune, ji bona wê jî gotinê wanî ye şaş, gotinê wanî ye xeraw di navê cemaetê me de toplumê me de zêde têne gotin. Ez we ji heyatê eleyhî selatû weselam ji Pêxemberê me re bikime mîvan, win ji ser heyatê wî fehm bikin. Heyatê wî re bone mîvan, hele xwe xwe binêrin, hele kanî rastî malî dewletê deniz e, î ku ji wî malî nexwe ker e ya ne ker e. Wan ji heyatê Nebiyê Muhterem re bone mîvan, wan ji xwe re qararê vê gotinê, muhesabê vê gotinê di nefsê xwe de bikin. Çûne herbê ye, herb, herba xezwê, herba Huneynê ye, xezwa Huneynê, ku ji xezwê Huneynê vedigerin, ku xezwe xelas diwê li derekê disekinin, ku ji wê xezwê, ji wê herbê ku çi xenîmet ketiye dest wan ese, ku çi qazemîş kirine ese, ku çi jê re mayise li derekê kom dikin, eleyhî selatû weselam pêxemberê me diwê keseke te'dê medin, em nimêja xwe bikin, piştê nimêjê em ê xenîmetê di nav hev de teqsîm bikin, Xenîmetê em ê li hevdu bilav bikine. Eleyhî selatû weselam heya demê nimêjê sebir dikê, ama hineke sehabiyê kîram sebir nakin. Berî ku malê xenîmetê, malê dewletê, xulûl yanî malê dewletê, malê milet, malê yêtîma. Ku li hevdu were pare vekirin, hinek sehabî sebir nakin, destê xwe dirêje wî malî dikin, bêyî xeberê Pêxember eleyhî selatû weselam wî malî derbase zimmetê xwe dikin. Hinek sehabî xeberê didine pêxemberê me, Ya Resûlallah, te hîn xenîmet li hevdu pare ve nekiriye. Hineke sehabiya çav aci kir, çûn xenîmet derbase zimmetê xwe kirin. Pêxemberê me tiştekî nabêje, heya dema nimêjê sebir kin, radiwin, nimêja xwe li dû bi pêxember eleyhî selatû weselam eda dikin. Got nimêj xelas wê, pêxemberê me diwê kesek li derekê melivin, her kes di şûnê xwe de rûnin. Nêzîke devekî diwê, darê li ber wî deveyî disekinê, destê xwe dirêje dêve dikê, ji piştê dêve têlek pirç jê qut dikê. Têlek pirç qut dikê, dikê nav destê xwe, a têlek pirç e. Tê ba sehabiya, li dereke bilind e, ji sehabiyê xwe re dibêjê ku gelê sehabiyan û gelê misilmana. Özelde ji wan re diwêje ama genelde ji me giya re diwêjeye. Bifikirin pêxemberê me xîtabe me dike. Vê gotinê pêxember aleyhî selatû weselam em her kes rakine ser nefsê xwe ji bona ku em kaniwin dersekê ji heyatê nebiyê muhterem derxin. Aleyhî selatû weselam gelê sehabiyano dibêje ku kî qasî vê têlê pirçê ku ne heqê xabêse, xulûl ji malî dewletê, ji xenîmetê, Ku rakêse derbase zimmetê xwe kêse, ne heqê xwe ye, derbase zimmetê xwe dike, yanî heram e, yanî didiziye. Ku kî ji malî dewletê bidizêse, ku kî ji xenîmetê bidizê, welew kî qasî vê pirçê wêse, vê têlê por bêse dahî, ew şexsa, ew kesa, Bi kelîmê erebî derbas wê di nav kîtabê hedîsê de ez ji we re kelîmê erebî bêjim paşê vize kurdî kim şennarûn û narûn dibêjê. Ew kesa museheqe narûnê ye yanî museheqe ezêb e museheqa êgir e û şennarûn ew kesa li ser rûyê dinyê dikê rezîl biwê li bin rûyê dinyê li huzûra Rebbê alemê jî dikê rezîl boye. Şennarûn. Ez wanî vizkim bêşerefî ye, bêşerefi. Ya jî kelîmeke hineke direng giran ez bêjim wine qusûrê min af bikin. Car cara vê kelîmê em dibîsin va kelîma hineke giran e ama me'nê xwe jî tam e va peyvayê tam va kelîmayê. Eleyhî selatû weselam dibêje ku şennarûn yanî bêşeref yanî ê şerefsiz bo ye. Me'na vê kelîmê jî va ye, Şennarûn û narûn. Got kî malekî ney heqî xwe rake ji beytulmalê, ji malî dewletê derbase zimmetê xwe kêse ew kesa şennarûn û narûn e. Li ser rûyê dinyê misteheqe rezîlî ye, li bin rûyê dinyê jî misteheqe ezêb e, misteheqe rezîlî ye. Û şennarûn e, bêşeref e, bêşeref e diwê Pêxember aleyhî selatu weselam. Xenîmet hîn pare ven, pare natiye vekirine. Got xenîmet pare hate vekirin, got ki got çi li parê wekê kes e were parê xwe bistînin. Xenîmet pênc para diwê. Çar par ê mucahîdan e, parek a Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam e. Hîn li hev din pare natiye vekirine, hinek sehabiya destê xwe dirêjê kiriye û aleyhî selatu weselam dewam dike. Got wekê hîn pare natiye vekirine, malekî ney heqî we. Guweçiye destî xwe dirêjê kiriye, rakiriye, kiriye bin zimetê xwe, herin wî malî wûnin teve xenîmetê kin. Ku me pare vekir, li parê we kê çi li we kes e, wine parê xwe rakine li we helal e. Sehabiya va gotinê Pêxemberê me eleyhî selatû weselam pir baş fehm kirin, pir xweş fehm kirin. Xwezîka me jî wekê sehabiya va gotinê mibarek, va gotinê pîroz û va her du kelîmê giran, Me kanûya fehm bikira. Sehabiya fehm kirin, ji wa sehabiyana yek bû Hezretî Ebûbekîr, Hezretî Ebûbekîr gotina Pêxemberê me sallallahu aleyhî we sellem pir baş fehm kir, pir şebaw fehm kir, piştê wefatê Pêxemberê me ku bû xelîfê misilmana du sal nîva, Hezretî Ebûbekîr Wuqasî ji wê gotinê pêxemberê me tirsiya ku, ku win malî dewletê derbase zimmetê xakin, ku malî beytulmalê dewletê ku têkevê boxazê we gewriyê we şennarûn û narûn wine bêşeref biwin û wine misteheqe ezabê cehennemê biwin. Hezretê Ebûbekîr ji va her di kelîmana wuqasî tirsiya wuqasî tirsiya ku bû xelîfê misilmana. Yanî îro xelîfê misilmana vayê em güncelleştirmiş kin, em hûn ne hîro. Ku bû cumhur başqaniyê dewletê, ku bû baş baqanê dewletê, reîsê dewletê, Hezretî Ebûbekîr muaş ji dewletê nestan, tirsiya, bira muaşî dewletê nekevê gewriyê min, lê ku heqî min tê tu newêse, ku ez ji heqî xwe zêdetir rakim se, dikê wî hesabî ez dikê çawa bidime, got Hezretî Ebûbekîr, Ji bona wê jî pênc meha, şeş meha, heft meha miaş ji dewletê nestan. Diçû şîrê deva didot, qebîleke mezin pezê xwe yî deva hebû şîrê wan jê re didot û ji wana miaşekî xwe distan, ji wê doşandinê şîr geçimê xwe temîn dikir Hezretê Ebûbekîr, Hezretî Umer û Ebû Ubeyde îbnî Cerrah têne ba Hezretî Ebûbekîr ya xelîfê misilmanan va kara ji te re nawê, Tu xelîfê misilmana yî, tu dewletê Îslamê temsîl dikîye, gerek e muaşê te hebê, tu nerî deva nedoşî, tu li vê derê xizmetê misilmana bikî, li hember vê xizmetê jî gerek tu ji dewletê ratibekî xwe, muaşekî xwe bistînî. Hezretî Umer û Ebû Ubeyde îbnî Cerrah Hezretî Umer îkna kirin. Ew hedîsa siftehe ku min ji we re gotî, Ubadeyê kurê Samît ji me re naqil dike, Ê meraqli bira bi kîtabê hedîsê ve binêrin ka şennarûn û narûn me'nê vê hedîsê çi ye, bira vê hedîsê ji nav kîtaba bixwînin. Rawiyê xwe Ubade îbnî Samît e. Hezretê Ebûbekîr li wê derê û Hezretê Ebûbekîr gotina pêxemberê me bihîst, ji wê gotinê pir tirsiya diye, şeş mah, heft mah muaşê dewletê nedistan. Wexta ku muaşê dewletê jî lê girê dan, Ku du qurş lê zêde diwûn, ewana dihatin careke din teve Beytulmalê dikir. Piştê wî Hezretî Umer bû xelîfê misilmana. Hezretî Umer jî ku ji dewletê ku şexsî wî re ku hediyek dihat, ku ji malê wî re ku hediyek dihat, Hezretî Umer hediyê ji şexsî xwe û ji malê xwe re hatinî qebûl nedikirin. Ew hediyana teslîme Beytulmalê dikirin. Dişandine xezînê dewletê. Hezretî Umer jî gotina pêxemberê me wanî fehm kir. Pir şeba û fehm kir Hezretî Osman. Hezretî Osman godikê karek bikira, îşek bikira, pir cara bi perê dewletê nedikir karê dewletê, bi perê xwe dikir, bi perê xwe yê şexsî dikir karê dewletê. Got dewlet dikê hediyekê bide şexsekî ye, Hezretî Osman ji kîse beriyê xwe wê hediyê dide wî şexsî. Yanî pir karê dewletê, pir îşê dewletê ji beriyê xwe de temîn kirin Hezretî Osman. Va gotina Pêxemberê me eleyhî selatû weselam. Va hedîsa ku Ubadeyê kurê Samît ji me re neqil kirî, pir şeba û fehm kir nola Hezretî Ebû Bekîr, nola Hezretî Umer, nola Hezretî Osman, Hezretî Elî pir şeba û fehm kir ku derbase ser karê dewletê diwû xelîfê misilmana û Hezretî Elî ku karê dewletê dikir di karê dewletê de mûmê dewletê vêdixist, Ku karê xwe dikir, mûma xwe hewû, mûma xwe yê şexsî vêdixist, mûma dewletê vedimirand. Wa her çar xelîfeyê guzîn, ew gotina Pêxemberê me sallallahu aleyhî wesellem pir pir şeba û fehm kirin. Win ji vê gotinê fehm bikin, ji gotinê Pêxember aleyhî selatu weselam hêdî win ji xwe re muhasebê bikin û ji heyatê va her çar xelîfana Win fehm bikin kanî malî dewletê tê xwarin ya malî dewletê nê xwarin. Ama ku hîro yek tê serî dewletê. Em diwêjin ya îşte dişuxulê dişuxulê ye. Ku dişuxulê ye se dizîn heqê xwe yê kanê bidizê. Ma mêrik naşuxulê dişuxulê ye. Ê şuxulî bira jî bidizê. Misilman nikanê diziyê bikê. Hele hele malî dewletê misilman nikanê bidizê. Elbet tekî misilman e bişuxulê. Meri şuxul çito bi dizînê va girê bidê. Şuxul ye dêmek dizîn heqê xwe yê ne werge. Werga navê werga heram e. Hîro tu hatiye wê derê tu mecbûr î xizmete misilmana kî tu bişuxulî. Ku tu dikê neşuxulî here dereke din dest ji wî karî biterikîne misilman. Hem bişuxulim hem bidizim. Werga navê. Û tê ser malî dewletê rû dinê ya û diwê malî dewletê denize ku kîcî nexwêje kerîze. Malî dewletê denize ezewe î bixwey kerîze ya î nexwê kerîze. Wellehî î malî dewletê bixwey kerîze î nexwê ne kerîze. Ku kî malî dewletê heqsiz yêre bixwêse. Hîro malî qamûyê ne heqê te yê tu hîro ketiye filan derê ye. Di filan qurumê de tu bîye midûr e, di filan qurumê de tu bîye başqan e, di filan qurumê de tu bîye amîr e. Îro ji dest te yek îş diqedine, îro perê dewletê tikanî derbase zimetê xakî. Ama qasî pozî derzî eleyhî selatu weselam pirçeke ji dêve qut kir, qasî vê pirçê tu nikanî malî yêtîma, xulûl, malî dewletê, beytulmalê, Malî xenîmetê derbase zimmetê xakî. Ew kesê malî dewletê qasî pirçeke dêve derbase zimmetê xakin, eleyhî selatu weselam diwêjê, Şennarûn û narûn. Ewana bêşeref diwin, ewana misteheqe êgir diwin. Ewana di arê cehennemê de yê bişewitine. Misilman qasî pozî derziyê nikanê malî dewletê derbase zimmetê xakê. Eleyhî selatu we selam ku va gotina ji sehabiyê xwe re kir, piştê xezba Hune Xuneynê sehabiya va gotina pêxemberê me girt, rind fehm kirin, ama em misilmanê vî zemanî em fehm nakine. Me fehm nekiridiye jî îro pêçiyê me misilmana, dirnaxê me misilmana dirêj nawiye, dirnax dirêj nawiye. Em îro misilman nageyînne derekiye. Îro dewletê kufrê çûn gehîştine kê derê? Dewletê kufrê qale uzayê dikine, qale ewra dikine, qale atom bombasiya dikine, qale çi dikine? Ama em misilman em qale çi dikine? Em qale hevdi dikine. Em qale gıybetê dikine, fesadiyê dikine, em tirbê hevdi dikoline. Yanî gündemê me gündemeke boş e. Ew canmêrana, ew dewletê kufrê, ewana radione uzayê ye, tiştê werga dikine. Ama hîro em misilman li vê derê bi çi halî ketine? Îro ku dewlet karekî xwe didê mutehîtekî em lê dinêrin, mutehît wê riyê çêdikê, heqî rê nadikê, malî dewletê didizê. Wellehî ew kesê malê dewletê bidizin, ew kesana îslah nawin, ew kesî malî feqîra bixwin, ew kesî qûl heqiyê bixwin, ew kesana îslah nawin, ew kesana îflah nawin. Xweda Azze ve Celle qasî pirçeke dêve malî dewletê ji boxazê me ra derbas kirin nedê înşellah. Emanete Rebbê Alemê win bimînin xêr û xweşiyê de.